Ew pare tête vegerandin zêde ji xelkê hatiye wergirtin yan jî ji ber cêgîrkirina nirxê du mehêkê ew zêde bûye dê bi wan nayête vegerandin wekî harêkariyek yan jî pirsgirêke çêbûye. Van pirsyara ez ji Berêz Erdelan Dûskî Rêveberê Giştî yê Dîwana Wezareta Karê bikim. Berêz Erdelan gelek gelek spas ku hûn gel me dane û hema ez vê pirsyarê behs bikim, dest pê bikim. Boçî dê ew pare ê te vegerandin bo hevbeşên projeyê ronakî evê milyar û nîv dînarê ku hatiye behskirin û hatiye terxankirin? Belê. Zor spas. Silav li cenabê te û bînerê Kurdistan 24. Tebî biryara Encûmenê Wezîran ji me re 280 ev biryara hate dan ku li Weqayet Kurdistanê ji me re 334 hatiye belavkirin. Li birga êk xala sê li vê biryarê bas tête kirin ku bo hindê ku hawwelatiyêt me ew hawbeşêt me yê dikare bi zêdetir bişin xwe biguncînin gel kareba 24 demjimêrî bo projeyê ronakî dê zêdetir biwar û zêdetir derfet hête dan bo hawbeşêt me yê dikare bi ji bo hindê ev biryara hate dan ku bi sê qonax anku sê heyv Derfet bihête van hawwelatiyêt me ku zimnê çarçovê projeyê ronakî ne. Heyva êk de bo rêja 50 sedê balpiştiya daireyî hikûmeta herêmê dihête kirin bo wan hawbeşa. Heyva du 25 sedê dê wekû balpiştiya daireyî ête kirin ve heyva sê 15 sedê dê balpiştiya hawbeşêt me yê dikare bihête kirin. Li heman birge xala çar de zor bi ronî best ête kirin. Ku ew hawbeşê di zimnê projeyê ronakî û karabayê 24 demjimêrî werdigirin, ev ê berî hînge, ev ê pêş qonaxa ezmonî, ew demê qonaxa ezmonî bû, nirxekî dîtir bû hate cêbecêkirin. Ev pare henê demê hat tarîfa hatiye pesendkirin bi koyî deng li Encûmenê Wezîran, ew pare dê bite resîdê kirîdê di ser pesulêdwanê dikare bê dê bo hête zivrandin. Kîşkin ew navçeyên ku dê pare bi wan nayê te zivrandin. Tenê li Hewlêrê ne yan jî li Duhokê û navçeyên din jî diyar in ku dê pare bi wan nayê te zivrandin. Her sê parêzgehê her sê belê her sê parêzgeha Silêmanî û Hewlêr û Duhok ew ê projeyê ronakî gehişte gerekê wan taxê wan berî projeyê bila bêjin berî tarîfe yanî qonaxa ezmonî dabûn wî demî de hêşta tarîfa yan ku nirxê kare bi nehat bi tesbîtkirin ew pare ew rêja pare wekû resîd dibû pesûlêt wan li heyva pênc de ête zivrandin. Yanî bêyî ku yanî ha ez behsê vegerandina wî pareyê bikim. Kengî dê te vegerandin nûke çûye ser resîdê wan ê karebê yan jî şinîka dê dest pê bikin? Di li pesûlet heyva pênc, pesûla heyva pênc li heyva şeş de dihête belavkirin dê çite berdestê hewbeşêt me yê dikare bê. Li pesûla wan ê heyva pênc de ew rêja parey, ew kujmê parey ke zêdetir bûye ji wê tarîfa hatiye pesendkirin ew rêje dihête kêmkirin. Bo nimûne Yani eger ew ew biryara demê tête cêbecêkirin 60,000 bila bê babetî ji bas bikin 60,000 hawbeşê me yê dikare bê dê sûdmend bin ji vegerandina vî vî bire parey. Vî demî de ew ew pesûle kare bê ew ê gehte destê hawlatiya zorbeya wan 20,000 dînar 20,000 dînar di ser pesûlê wan hête zivrandin. Tamam yekser we enê wekî pare jê tê te wergirtin dîsa kine hesaba wî ka di heyva borî de çend boyî hatiye vegerandin yekser kêmtir ji hesaba wî dê jê te wergirtin rastewxwe. Belê belê li heman dem de egerê cêbecêkirina vê biryarê hindek gerek an hindek tax hene zêdetir 80,000 dînar dê li ser pesûlê diwanê dikare bê hête kêmkirin. Dîsan 10,000 hawbeşêt me yê dikare bê, 10,000 hawbeşêt hên li zimnî vê projê çar projê kareba 24 demjimêrî hîç bire pareyekê li heyva pênc de nadin. Kî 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 ne evên ku hîç pareyekî bo heyva pênc nadin? Yanê kareb jî serfkirî ne bes yek dînar jî nadin û boç? Ew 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 hewlatîne ew ê dikare bi kêmtir serf kirî. Yanî eger em bên behsê kîlowata bikin ji êk heta 400 kîlowat û 401 heta 800 kîlowat me yê behs kirî ke 64 sedê ji hewlatiyê herêmê zimnî vê levelê nede. Yanî heta 800 kîlowat dikare bê sarf dikin. Ew hawelatiyê kêmtir ji wê rêjeyê sarf kirî, yanî bila bêjîn kêmtir ji wî mebleqê sarf kirî, ew pesulet heyva 5 ki bi wan çitin wî pareyê nadin. Ew 20,000 dînar îhtîmalê kêmtir ji wî pareye, wî pareyê nadin ke wate 10,000 xêzan, 10,000 hewbeşet me yê dikare bê meşmûl bin, sûdmend bin vê biryarê. Heve cihê destxweşiyê eger hosabit evê kêmtir kare bê serfkin ji bo heyvê dahatî li dîv projeyê ronakî de çawa harîkariya wan bête kirin. Çunkî her kesekê kêmtir serf bikin, bêt harîkarî zêdetir hebit ji wî evê ku zêde kare bê serf kit ew dê parê xwe bidin. Bes bo qonaxê bihê dê çawa bit serederî kirina gel kesê hosa. Cenabê te bas kir te got eger hosabit ev e biryara Encûmenê Wezîran e eger nîne yanî ev biryareke û hatiye cêbecêkirin û vê gavê em ê cêbecê dikin. Giringiya vî projeyê eke em behs bikin zêdetir xema xelkî ye yanî zêdetir û hindê ku hawelatiyê me hewbeşê me bizanin çawa serederiyê gel vê sekterê bikin wekû pêştir nîne yanî te kareba 24 demjimêrî hebit û her amîrek û her amîrekê kare bite li mal hebite hemiya pêk ve bideye şûlî. Bêguman eger tu van hemî amîra pêk ve bideye şûlî li vê levelê ew ê me behs kirî dê zêdetir kareba mezixî ve parekê zêdetir. Bes berêz Erdelan ez bawer kim tu xelet dike. Mebesta min eger hosa evên ku kêm kare bê serf kin. Mebesta min alvêrê ev eger e bi wan kesa van xêzana ev ê tarîkar bin gel hikûmetê bo serxistina projeyê ronakî. Yani kêmtir heyvê bêjî da kare bê serf bikin dê çawa harîkariya wan ê te kirin ji aliyê hikûmetê ve projeyê ronakî. Ne kaşivan me tarîfeka nirxê karebê destşan kirî. Ev e zêdetir ji bo hindê ye ku hawelatiyê me ew sê heyvê me behs kirîn xwe biguncînin gel çawaniya karînana karebê. Yani sê heyv me yê destşan kirin xilalê wan sê heyva de hewbeşek me yê karebê divê bizanin ça kareba sarf bikin. Û ev biryara ji du egera vezifretin. Wekû min bas kirî biryara Encûmenê Wezîran ku li Weqaya Kurdistanê jî hatiye belavkirin hindek hewbeş berî hîngê li qonaxa ezmûnî de bira karebayê sarf kir bira pareyekê zêdetirê mezaxtî yanî jê hatiye wergirtin. Ev biryara derfetê dete me û destê me vekirî têrê te tu evî pareyê wekû resîd bû wî hewbeşî bizivrînin. Dîsan hindek ji hewbeşê di me li qonaxa sê bila bêjin heyva sê ki 15 sadê daşkandin bo hewbeşê projeyê ronakî hatiye danan hindek sûdmend nebûn hindek bêbeş bûbûn wê 15 sadê ev biryara ser wan jî tetbîq bitin ve vê rengê ev pare bi wan dihête zivrandin. Wekû resîd dubare ji tekîd kin wekû resîd û krîdît. Bes ew taxên dahatî û ew navçeyên dahatî û xêzanên dahatî ku bine hevbeşên projeyê ronakî tiştekî wisa ji wan wernagire. Divêt ew mifayê ji wan kesa werbigirin evên piştî projeyê kar înayê. Piştî kaşivan piştî tarîfe hatiye tesbîtkirin û weqaya hatiye belavkirin ew nirxe ser wan hawelatiya dihête cêbecêkirin. Eva vê gavê eva milyarek û 400 milyon dînar ku bo hewbeşa dihête zivrandin li heyva 5 da ev ew hewbeşin ew ê qonaxa ezmûnî ku projeyê ronakî hatiye cêbecêkirin li wî demî da parekê zêdetir ji wan hatibû wergirtin. Gelek spas berê Serdalan Dûskî rêveberê giştî Dîwana Wezareta Karebe Payekê Rastexweş Hewlêrê digel me dabûn spas bû.